پیرۆژ چلو چهار ساڵن گۆ بابێ کووردا ژناوە چوو گوێ چاکێنەتە ئیرۆ کورد هەمی غەمگینن وەمگینیا کووردا ئەس باوەرم هەروێ بەردەوام بێ چونکی کەس نکارێ جێ وی شێری وی چەلەنگی بگرێ هەڤانە نێژە دیرۆکا بەرزانی پڕ درێژە ئەس دێژم بەرگی کوردەکەی لە گۆنزانێ وی کەسایەتێ هەنی گەورە چ قاسی جێخوا باندۆرا فەر کورد کرد و دلێ کورددا چێکرد کوردی ڕۆژاوای کوردستانی کورد نەبڕاستیژی کوردپەروەر بوون دەستپێکە شۆڕەشی کوردیدا gelekî girêdayî bûn netewa xwe û her wextê jî dixwestin deng û bazê Kurda li her şev parça jî bibîzin û beşdarî jî kirin. Lê rastî jî berzanî di demekê de xweberda meydanê dengê Kurda demeke dirêj Kurd bêdeng bûn seranserî cîhanê. Taybet her şev parça de. Lê şoreşa berzanî û bandora berzanî li Kurd weka siyaset, weka exlaq, weka her tiştî ji hemû kesê beriya xwe jî bêhtir bandora xwe tasîra xwe li Kurda kir taybet Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Ji vê yekê geha estekî heta got Kurdê Rojavayê Kurdistanê î de bê navê berzanî sûn dixwarin heta îro roj jî li ser vê rêbazê berdewam in. Îro em weka rêxistina Qoştepeya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriyan vir kombûna bi helkefta salvegera çil û çar salemîne ya bavê netewayê Kurd berzanî nemir. Berzanî nemir ew kesekî got hatiya xuyakirin weka nîşana miletê Kurd. Îro hatiye xuyakirin Kurd pê hatine xuyakirin got bi navê berzanî nemir. Berzanî nemir ew kesek bû got ê got ji ciyana xwe hemû terxa nebere her çar parçeyê Kurdistanê de ji bî berevanî diber miletê Kurd da û berevanî diber xaka Kurdistanê de bike. Berzanî nemir kesek bû ticara xwe nedît serokê partîkê her dem xwe dît weka pêşmergekekî rajî tifinga xwe û berevanî diber miletê xwe de bike. û heta weka îro jî bandora berzanî nemir her çar parçeyê Kurdistanê û taybet li Rojavayê Kurdistanê heta weka vê kêrîkê heye. ئەوڕێکاتە لێبەرێ شێرێک هەیە تەهش لە دووخوا کاک مەسعود شێرێکی وەکەتە تا لەسەر شۆپاق و تەهش لە دووخوا هەلات و ڕۆژ ئاوارە چیرۆکم ئەز جیبانۆکم گەلێ خۆرا کیمە ئەز کوردم ئەز بەرزانیمە هەبوونا کورد و کوردستانی و بەرزانیە نەمر بەرزانیە